Hejî, temaşevanên hêja, Hejî nûciwanekî gelekî şirîn e, weke navê xwe ye yanî hêja ye, zana ye, delal e, rûliken e. Weke min çavê wî zeîf in, berçavkê dixe çavên xwe. Di Rûdawê de programeke gelekî delal jî pêşkêş dike. Bernameya Hejî û Henî ye, ev navê programa wî ye, di ekranên Rûdawê de tê dîtin. Vê carê programa xwe li Ruha li Bakurê Kurdistanê amade kir. Li ser çiyayên Qerecdaxê, çiyayên gelekî meşhûr in, Delalê Qerecdaxê heye, straneke gelekî navdar e. Li gundê Osman li navçeya Sêrekê li Bakurê Kurdistanê sê birayên dengxweş bi hev re strana dibêjin. Hûn ê bibînin. Avazer, Behrî û Osman in. Sê bira ne. Du bira biçûk in, birayek ji wan bi temen mezin e. Osman di bernameyê de silavên xwe ji bo ciwan Haco dişîne, straneke wî dibêjin. Her sê bi hev re wê stranê dibêjin. Pir xweş e strana ciwan Haco ya bi navê Welatperestî. Gelekî ciwan jî dibêjin. Ew helbesta Cegerxwîn e. Binêrin, zeman eger maye, ev paye bilindî, welatperestî, çekên qelsane jarî û mestî. Zana û jîr im bin destê dijmin, çiqas dijwar e ev reng bindestî. Binêrin ev her sê xortên delal çawa strana Ciwan Haco ciwan dibêjin. Em ê Ciwan Haco stranek bibêjin. Strana mamosta Ciwan Haco rêz û silav me bû dane mamosta Ciwan Haco. Dê Allah. Belê. Paya bilindî welatperestî Paya bilindî welatperestî Çekê xesana jar û mestî Çekê xesana jar û mestî. Zana û jêrîn bin destê dijmin Çewqas dijwar e ew reng bin destî Ew reng bin destî. Zana û jêrîn bin destê dijmin Çiqas dijwar e ew reng bin destî Ew reng bin destî. Zana û jêrîn bin destê dijmin. Çiqas dijwar e ev reng bindestî. Ev helbesteke dirêj ya Cegerxwîn e. Ciwan Haco melodiya wê çêkiriye, gotiye, gelekî xweş gotiye. Van her sê delalan jî ew stran xweş gotine. Mala we ava be we temaşe kir temaşevanên hêja heta sibe saet 7 bimînin di xweşiyê de û bi xatirê xwe.